25 roj in helbestvan û siyasetmedara Kurd da Rojavayê Kurdistanê Diya Ciwan nexweş e. Ew bi nexweşiya iltîhaba sîngê ketiye. Berê jî bi Diya Ciwan re rebo hebû. Doktor Ciwan Seîd kurê Diya Ciwan ji Rûdawê re got, piştî ku Serok Barzanî agahdarî rewşa diya wê bû, yekser biryar da ku ji bo dermankirinê wê bişînin derve, niha li nexweşxaneyeke Enqerê tê dermankirin. Diya Ciwan sala 1953 li herêma Botan li Bakurê Kurdistanê ji dayik bûye û hemû jiyana xwe li Rojavayê Kurdistanê derbas kiriye. Nivîskareke niştimanperwer e, helbestên wê hemû niştimanî ne û gelekî jî hez kiriye. Omer Sönmez peyamnêrê me li Enqerê Aslayfek li pêşiya nexweşxaneya ku diya ciwan lê tê dermankirin ji me re amade kiriye. Zanyariyên herî dawiyê di derbarê tendirustiya mamoste diya ciwan de wê ji me re pêşkêş bike û hêvî dikim tendirustiya wê her ku biçe baştir bibe vegere Dihokê û jiyana xwe normal berdewam bike. Min hez dikir li vê derê ba û biçama serdana wê lê li bendê me diya ciwan vegere û em ê careke din biçin wê bi selametî bibînin. Destkar û nivîskara Kurd a ji Rojavayê Kurdistanê Diya Ciwan ev demekî ku nexweş e, ev çar pênc roj in ji ku li Enqereya paytexta Tirkiyê ji Dihokê ji bo Enqereyê hatibû veguhastin, ev çar pênc roj in ku li vê nexweşxaneya taybet jî tête dermankirin, tête tedawîkirin. Diya Ciwan sala 1953 de ji li Bakurê Kurdistanê hatibû dinyayê, li Sêrtê hatibû dinyayê. Pişa jî bi riya zewacê em dikarin bêjin ku derbasî Rojava bûbû. Ji salên 1977an vir ve jî dest bi nivîsina Kurdî kiribû. Heta niha nêzî 14 pirtûkên Diya Ciwan jî heye ku piranî pirtûkên wê li ser helbestê, li ser şi'rê ye, çîrok û her wiha şano jî nivîsandiye. Diya Ciwan piştî şoreşa Rojava, piştî şerê navxweyî yê Sûriyê em dikarin bêjin ku derbasî li gel malbata xwe derbasî Başûrê Kurdistanê bûbû, derbasê Duhokê bûbû. Heta niha jî li Duhokê kar û xebatên xwe yên hem siyasî hem jî rewşenbîrî bi rê ve dibir. Lê belê ev demekî bû ku li Duhokê nexweş bû. Li ser vê yekê jî ji bo ku li Enqereyê bête dermankirin li vê bo Enqereyê hate veguhastin. Niha li gel min kurê Diya Ciwan Ciwan heye. Doktor Ciwan ew li gel min e. Mamoste derbasî be bi silametî be. Niha rewşa tenduristiyê ya Diya Ciwan çawa ye? Di çi rewşê de ye gelo? Destpêkê spasiya Rûdawê dikim ser vê şopandinê. Bi rastî berî nêzîkî 20 roja dayika me nesax bûbû li Duhokê dihate çareserkirin. Nesaxiya wê jî iltîhab bû, iltîhaba singê ya siyê pê re çêbû. Ew bi xwe jî berê ji mêj ve ji zû ve Nesaxa astimê ye ya rebwê ye. Wextê ew iltîhaba zor jî çêbû bandorekî xurt li ser nefesa wê kir, tenge nefesî çêkir. Li destpêkê li xestên Duhokê dihate çareserkirin. Ev berî 20 roja lê berî pênc roja cenabê Serok Mesûd Barzanî pê hesiya ageh bû ji rewşa wê, pê zanî ku nesax e. Di nefsa rojê de cenabî wî biryar da ku bê veguhestin bo welatê Tirkiyê li xestekî pêşkeftî li Enqera bê çareserkirin. Şikir ji Xwedê re niha rewşa wê ber başiyê ve diçê. Niha hûn diaxivin, diçin balê tên, rewşa wê çawa yê, çi dibêje? Belê belê diaxivê, dirûnê digel me, dixtorê wê baş dilê me têxin cih de, dibêjin her herê wê baştir bibê. Wextek jêr divê heta ew nefesa wê vegerê wek berê lê tixtor dilê me têxin cih de dibêjin rewşa wê ber başiyê ve diçê. Muhletekî didin nava çend roja de hûn ê tabûrcî bibin ji vir derkevin hûn ê carnê vegerin Duhokê mamoste? Belê belê texayul dikim îhtîmale dor heftîkî deh roja çareseriya wê baş bibê bikarbê êdî ku ji xestê derkevê. Belê. Beriya ku nexweş biketa çi karî dikir, pirtûk û berhemeke li ber destê diya ciwan hebû gelo li ser çi kar û xebat bi rê ve dibir? Belê. Bi rastî kar û xebata wê berdewam bû heta berî ku nesax bikeve bi di sê roja nesaxekî ji nişkekî vî bû. Di di berhemê wê di ber çapê ne. Niyet bû va roja çap bike lê. Ev nesaxî hat bû rêgir pêşiya çapkirinê. Berhemên helbestê bûn, şi'rê bûn? Belê, di berhemê helbestê ne, hazir in ji bo çapê. Lê vegera dawî dikir lê berî ku çap bike. Bi ca Xwedê heskê heke bi sax û silametî em vegeriyan Kurdistanê wê ew jî bikevine çapê de. Bi rastî min li vir gelek fere ez ji dil spasiya cenabê Serok Mesûd Barzanî bikim û ev mewqifê wî, helwesta wî ne tiştekî xerîb e ji cenabê wî ji ber ku hemî gava cenabê Serok Barzanî xwedî derdikeve li xelkê xwe. Her wiha min divê ez spasiya her kesekî bikim ku pirsa rewşa wê kirî. Spasiya berpirsê Ofîsa Pêwendiyên PDKS'ê li Hewlêrê dikim Mamoste Seîd Umer ku saet bi saet rewşa wê dişopênê û ser xete digel me. Spasiya her kesekî dikim xwe mandî kirî, hatî xesta Duhokê seredana wê kirî, her kesekî ku pêwendiyê dike rastî telîfon narawestê. Piştevanî û piştgirî jî tête dayîn yanî ji bo we digerin rewşa tenduristiya diya ciwan jî dipirsin. Belê belê hemî rastî piştî xastin piştî ku cenabê Serok Barzanî emir dayî ku bê Tirkiyê xwe çareser bike hemî tiştên pêwîst jê re hatine kirin. Ambulans hate ber hudûd da wê veguhêzê bo vê xesta Tirkiyê. Hemî tertîbatê pêwîst hatine kirin. Ji dil ez spasiya hemiya dikim. Zor spas belê bi silametî ve li gel me kurê diya ciwan Doktor Ciwan hebû ew jî li gel dayika xwe li gel diya ciwan ev demekî ku li Enqereyê wekî ku dil bixwîn ciwan jî Doktor Ciwan jî behs kir rewşa tenduristî ya diya ciwan niha baş e beriya nexweşîna xwe jî amadeyî dikir ku di pirtûkên helbestê di pirtûkên Şi'rê jî çap bike. Ger vegere Duhokê û bi silametî ve wê ew her du pirtûkên xwe jî berhemên xwe jî wê bide çapê û xwîner û hezkirên Diya Ciwan jî wê bi du berhemên nû yên Diya Ciwan jî em dikarin bêjin ku wê karibin bixwînin. Niha rewşa dawî em dikarin bêjin ku li Enqereyê bi vî awayî her ku diçe çareseriya tedawiya Diya Ciwan ber bi başiyê ve diçe.